Di bin dirûşmeya Jin stûnên aştiyê, garantiya mafan û avakirina şaristaniyê ne, Meclisa Jin a Tevgera Civaka Demokratîk li Qamişlo îro Forma Jinên Sûrî li dar xist. Di formê de nûnerên saziyên Rêveberiya Xweser, civaka sivîl, partiyên siyasî, tevgerên jinan û yekîniyên parastina jinan beşdar bûn. Form bi deqeyeke bêdeng dest pê kir. Piştre axaftina vekirinê ji hêla Remziya Mihemed ve hate kirin. Piştre dîwana rûniştinê ku ji sê jinan pêk hat, hate avakirin. Di formê de sê mihwer hatin nîqaşkirin, jin û aştiya pêşerojê, parastina destûrî û yasayî û rola jinan di avakirina Sûriyeyê de. Piştî nîqaşkirina mihweran, qad ji bo danûstendina di navbera jinên amade de hate vekirin, da ku rewşa heyî ya li Sûriyeyê û rola jinên Sûrî di avakirina aştiya domdar û bi destxistina edaleta civakî de nîqaş bikin. Demekî dirêj piştî ev şerî hat qewimandin û çêbû vî rewşê tê nîqaşkirin wekî jin li nav Sûriye ê çawa rolê xwe bilîze, çawa cî xwe bigire. Taybet jî ji bo YPJ'ê ev mijar pir tê nîqaşkirin û ev bi giştî dinyayê û giştî dinyayê ser vî mijarê çavê xwe meyze dikin. YPJ ecebe ê çawa rolê xwe bilîze, YPJ çawa cî xwe bigire nav Sûriyeyekî nû. Tabî me gotiye yanî em her tim dijî dibêjin ev 14 sala em wekî YPJ tekoşîn dikin. Tekoşînî me tenî bi silah ew şerkirin ne tenî vî mijarê. Em bûne îdeolojiyekî. Îdeolojiyekî jin îro berxwedanî jin radikin. Ev îro îro ev civîn û jin radibin nerîn û xwe pir bi rahet Tînin ser ziman, fikrekî pir azad tînin ser ziman. Bi YPJ, fikrê YPJ hatiye avakirin. YPJ cesaretekî daye hemû jina ye. Tabî ev civîn û nerînî jinê tê dayîn ji bo me wekî YPJ jî piştgiriyekî pir mezin ji bo me dike. Em pêşeroj wekî YPJ nav Sûriyekî nû em çawa cî xwe bigirin. Tabî nav wekî hikûmetê Şamê jî hinek nîqaş tê meşandin derheqê YPJ ew ê çawa bibe. Pêşeroj ev ê nerînî were dayînê wekî YPJ ê çawa bibe, sistemê YPJ çawa bibe. Em zêdetir ser vî mijarê nîqaş nakin. Ama em îro wekî destdaniyê ev jinî îro li vir civînekî pir berfireh nîqaş dikin. Wekî YPJ derheqê YPJ piştgiriyekî pir mezin e û em sipas dikin yanî û em dibêjin em wekî jin em heta dawî têkoşînê xwe bi hev re bimeşînin û piştgiriyê xwe bi hev re dikin. Serkeftin. وإعادة العلاقات إلى مسارها الطبيعي وحماية الروابط الاجتماعية التي تشكل أساس السلمات المتصدعة ومع امتداد الصراع يبرز سؤال.